Van zilamê ji Arnhem Land li parzemînê geriyan da ku hunera ku ji hêla mirovên berê ve hatî çêkirin bêtir ji 100 sal berê bibînin. It's really special. ئەو بڕاستی تایبەتە ji ber ku min berê qet ew tablû nedîtiye. Ev cara yekeme ku ez li wan dinêrim. 107 hunera barekên yên abojîn ku di destpêka salên 1900 de li Gunbalan ya hatine çêkirin li komkirina huneran ya muzexaneya Victoria ya Melbourneê cih digire. This is a big collection and a really important. Ev komên mezin bi giştî gelek giring in. Ji ber ku ew wîneratiya hunermendên zana ji destpêka salên 1900 dige. Lê kê ev xêzkirine kes nizane û lekolner hêvî dikin ku ev zilaman alîkariya wan bike ku çêkerên wan derxînin holê. Bapîrê min bi hunera barkê vê ne çê dike. Dibe ku li deverek li vir be, lê ez nikarim piştras bikim. Somewhere here, but I'm not too sure. Ev karên hunerî ji Arnhem Land tê ku ev heremekê ye ku bi hilberîna hin jî baştirîn tabloyên barkê yên Avustralya navdar e. Sir Baldwin Spencer 110 sal berê çûye wir û pere û tütün pev guher da ku piştevaniya hunerên hêja bike. That is an issue for collections, around Ew ji bo van koman pirsgirêka berhevkirinê ye. Wekî tê zanîn li çar aliyên cîhanê di muzexanan da diwarê bazirganiyê de hevsengî li ku çêbû û duê demê de çi normal dihat hesibandin. what was considered normal at the time. Ji bo wan zilaman dîtina barkên kevnar handanek bûye û ev dixwazin rojekî wan li Gunbalan ye bibînin. That's why we want to know. Ji ber wê yekê ez dixwazim bizanim ku ew kes kê ye, ew malbat kê ye. Da ku em wê vegerinin bu gelê xwe, bu welatê xwe. Hunera bark yên resen di devrekê din de hatine çêkirin lê çîrokên wan her berdewam e. Rûken Işık, Dengê Amerîka, Washington.